لجولمرگê di bin banê weqfa pêşîlêgirtina îsrafê de qrediya bêfaiz bo jinan tê dabînkirin û bi vê yekê jî jinên ku bermalîne dibin xwedîkar û derfetê dibînin ku ji aliyê debarê ve alîkariya malbata xwe jî bikin. Jinên Colemêrgê dibêjin hêstek xweş e ku mirov di warê aboriyê de azadiya xwe bi dest bixe. Jinên ku bixwazin ji qrediya bêfaiz sûdê werbigirin pêşî ji perwerdeyek ku 3 rojan di dome derbaz dibin. Jin jî bi vê projeyê keyfxweşin. Ez şöyle dest etkem, örgüye çetkem, goya çetkem, patika çetkem, lifka çetkem. Ve 7 sal ez biçûlü dikem ba para dikim. Me beyê jî dikir ama hinde verimli nebû, hinde me fayda jê nedît. Bijder mikro krediye dayiketî em çêtir şûlü dikim. Me ve 7 sal ez mikro krediye tilgirim. Ez şöyle destî pê dikem, ez aylê xwe pê xudan dikem. Örgüye hemî tiştê ez zanimê çêkem lîfik bi dantel bîtin, yazma, patik, hemî tiştê ez şêm çêkem. Jinên ku bixwazin bo sazkirina karê xwe krediye bikêşin, destpêkê dikarin 1500 lîre bikêşin û eger di karê xwe de performansek serkeftî nîşan bidin, di sala duyem de dikarin 5000 lîre krediye bikêşin. Bi wesîleya vê projeyê di gelek qadên kar de xebatên rengîn û cûr be cûr derketine holê ku jin kîjan pîşê bixwazin di wî warî de xwe pêş dixin û ev yek tevgerê dixe nava bazara Colemêrgê de jî. Jin dibêjin hêja û girîng e ku jin bikarin bi keda xwe debara xwe bikin. Ev sala 2016 de me dest pê kiriye em biharê çîçeka çêtkenê firoşin zivistanê jî ev atölye me bixwe vekiriye. Em biharê dest avine çîçeka em çêtken, çîçekî me gava xelas bû em dest avine şolê şîrî û penîr em çêtken şîrê em kirin têniniye gundiya bî. Bi projeya ku ji bo jinan dibe wesîleya dabînkirina kar di heman demê de bo îstihdama Colemêrgê jî rewşek erenî derdixe holê. Ji ber ku Colemêrg yek ji wan bajaran e, pirsgirêka bêkariyê lê heye, li gorî saziya amaran a Tirkiyeyê rêjeya bêkariyê jî ji 22 diduwe.